Niha vê gotina bi xwe tu zanê, tu jê ne dûr i, lê dixwazim ji nû ve hînim balê te, yanê em hemî gî nabin defcî û em hemî gî nabin zirnecî û em hemî gî nabin tembîrcî û em hemî gî nabin helbestvan. Ha, îcar yanê her yekî me karikî me heye. Heva gerek baş di balê te de bê. Û ez tim jî dibêjim eger em her yek bi karî xwe rabin yê ku pê zanê tiştî baş, tiştî qenc, tiştî rind, yê ku sûdê, fêdê didê civakê, didê welatî me. Eger her yek bi karî xwe rabe ez dibînim ku her tişt wê ser hev dibe. Lê kêmasî di ku de çêdibe demê ku her kes bi karî xwe ranabe ên qenc ên baş bi tiştî baş wê çanê kêmasî çêdibe. Yanê gerek tu zanibê hemî nabin şervan, hemî nabin leşker. Îcar tu şervan e, tu leşker e, karî te leşkerî ye, karî te şervantî ye. Îcar demê ku wê kara derdikeve meydanê tu kê wek şêran rabe, wek leşkerekî qenc, wek leşkerekî dilsoz ji bo gel û welat tu kê rabe wî karî şervantî, wî karî leşkerî bike. Ji ber ku hew kar karê te ye. Wek me gotiye hemî gî nabin zirnicî, hemî gî nabin defcî û hemî gî nabin şervan û hemî gî nabin leşker. Ji ber vê yekê tu zanê karî te çi ye bi karî xwe rabe û li benda kesî nesekine ku gotinê bîsî te bike ku tu rabî wî karî xwe bike. Ji xwe bi xwe wek şêran, wek mêran, wek şervanekî dilsoz û welatparêz bi karî xwe rabe û li benda kesî nesekine.